ئێدی ji bilî xemên birayên xwe em bêtir telefonên xwe dibînin. Ji bilî rûyên mexdûran em qehremanên sexte yên online dibînin. Ji bilî gulên Muhemedî em darên zeqûm ên Ewropayê bêhn dikin. Nimêja sibehê nayê bîra me, teyrên li ber asîmanan, ebûra sibehê, dengê rojê, ziraqa tavê em nabînin. Rojek dî hat, rojek ji umrê me kuşt. Xew li me giran e, em xwe nabînin, em xewa xwe naherîmînin. Em kesî nabînin û tên dinyayê, em kesî nabînin û dimirin. Ya Rabbena etmim lena nûrena faghfir lena zunûbena muhtacuna mecbir nekena.